لێکدانا پارچên پەیکەرên ku temenê wan hizaran sal e ku hinek ji evan peykera bûyne sedam hizar parçe, karekê gelek zehmet e lê mêjoya Iraqê di van peykera da dihête dîtin ku beriya hizaran sala xelkî çawa jiyan dikir û çi împiratoriyek li vî welatî hebû. Serdemê Daeş mozexana Mosilê hate şinavbirin û beşekê parçên giranbeha hatine dizîn û beşekê din parçe parçe bûn. Niha kar tête kirin ewan peykera wekû berê vegerînin. ما قامت أيادي داعش دستên Daeş di navbera şevek û rojekê da ev parçe şînwar û şaristaniya welatî ji nav birin û ew mêjuya gelek zanist û mecrifet bi xwe vegirtîn ke em yê careka dî ew ê mêjuyê vedgerînin. Rêka nîjenkirin û lêkdana evan parça. القطع وصيانة القطع الأثرية. Şandekê şarazayên şînwaran li welatê Ferensa hatîne Mosilê û kar dikin da ku evan parça lêk den û lêb rêkên zanistî. Herçende ewan gelek berbest hene, lê kar yê berdewam e. Em hatîne ji bal mozexana Lover ji bo karê lêkdan û nîjenkirina parçên şînawarî lê mozexana Mosil. Em rêka kesanên şaraza xwe karî encam didin û her wisa bi rêka tîmeka Iraqî em hevra kar dikin. En Irak pour pouvoir arriver à les accompagner dans leur formation. Rêja encamdana vî karî nahête diyarkirin ji ber ku her peykerek çendîn qonaxa da dibûrîtin mîna komkirina parça û lêkdana wan û heta digehîte qonaxên dawiyê. لا نستطيع أن نقول Em nikarîn bêjin kengî dê karê me dawî hêt yan rêja çend ji sedê encam daye ji ber ku çendîn qonax hene. متباينة. Beriya hatina çekdarên Daeş bo serbajarê Mosilê mozexana niştîmaniya Mosilê çendîn beşên giring bi xwe vedgirtin mîna beşê serdemê Aşûrî û Babiliyan û şaristaniya Mîzopotamiya û beşê serdemê dewleta Îslamî lê bi êkcarî hatine şinavbirin û nûke nahête xuyakirin ku kengî dê kar bi dawî hêtin û mozexana Mosilê ya niştîmanî wekû caran vegerît. Kawa Merdengê Emerîka, Mosil.